Radyoya Dengê Germ, dengê tu yê hawlatiya. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş ku derên hêja îro 25 Hezîranê 2024 sêşem li Brukselê saet 9 li Amedê de ku derên hêja min nûçeyên saet 10 pêşkêş bikin dem dem azadî rêber Apo ye. Belê li ser sînorê Amedê sewkiyeta leşkerî pêk hat. Dewleta Tirk bi rojane li Başûrê Kurdistanê li ser sînorê Amediyê Dihokê sewkiyeta leşkerî pêk tîne vê carê jî weseytên zirxî û çekên giran veguhest. Li gorî çavkanên xwecî 40 weseytên zirxî û çekên giran ji bo herêmê hatine veguhestin. Belê min ji berê xwe bidin çalakiyên ji bo azadiya Rêber Apo berê xwe bidim kantona Bakur Rojhilat kantona Minbicê ya Bakur Rojhilatê Sûrî. Li Minbicê xeleka xwendina parêznameyê Rêber Apo pêk hat. Xeleka xwendina parêznameyê Rêber Apo li gundê Eseliyê Minbicê bi pêşengiya Meclisa Bajeroka Ferat pêk hat. Ji bajarok û gund gelek kes beşdar bûn. Li gorî agahiyên Ajansa Hewarê di xeleka yekem de parêznameya çaran ya Rêber Apo hatiye xwendin, dê paşê jî parêznameyên 5 û 6 jî werin xwendin. Hevseroka Meclisa Bajarokê Farat Halîme Cuma got, Armanca xelekan ew e, fikrên Rêber Apo li nava gel belav bibe, gel sûdê ji ramanên Rêber Apo bigirin û rihê têkoşîn û berxwedanê mezin bikin. Hate zanîn wê xelekên xwendinê li hemû bajarok û bajarên kantona Minbicê pêk bên. Belê li sê bajarên Swîsreyê jî bi sedan name ji CPT re hatin şandin. Jinên Kurd ên li bajarê Winterthur ê Swîsre ji bo CPT li dijî pergala tecrîd, îşkence û qirkirinê li ser Rêber Apo bikeve tevgerê name şandin. Li Winterthurê endamên Komîna Jinê a Arjîn Garzan 176 name ji postexaneyên navendiyê CPT re şandin. Jinan beriya nameyê bişînin daxuyaniyek dan û diyar kirin ku divê CPT li hemberî tecrîd û bêdengiya li Îmraliyê bêdeng nemîne û wiha gotin, Em jin heta azadiyê rêbertiya xwe me têkoşînê bikin. Li bajarê Cûrê jî endamê Meclîsa Gelê Kurd piştgirî dan kampanyê şandina nameyan. Beriya nameyan bişînin siyasetmedar Ayşe Acar Başaran li ser navê jinan axivî diyar kir ku gelê Kurd li hemû Kurdistan û Ewropayê ji bo azadiyê Rêber Apo li qadan e divê tecrîd demildest were rakirin. Ayşe Acar Başaran diyar kir ku wan bi sedan name ji CPT'ê re şandine û daxwaz kirine ku CPT bi berpirsyariyên xwe rabe. Li bajarê Sîdgalen jî endamên Komîna Jinê a Helbest Koçerin bi sedan name ji CPT'ê re şandin. Belê li Qibrisê jî merasîma rojên diyaloga bi Öcalan re pêk hat. Meclisa Kurd a Qibrisê di çarçoveya pêngava ji Rêber Apo re Azadî ji pirsa Kurd re çareseriya siyasî merasîma rojên diyaloga bi Rêber Apo re pêk anîn. Însiyatîfa jinan jî li Lîmesolê standa ji bo du rojan danîn. Gelê Qibrisê û turistên li wir jî eleqeyekê zêde nîşanî standê dan. Di standê de kampanya îmze û nameyan ji bo CPT'yê berpirsiyarê xwe re ba hate destpêkirin. Di etaba destpêkê de 267 name û îmze ji bo CPT'yê re hatin şandin û hate komkirin. Hevseroka Meclisa Gel a Kurd a Qibrisê Fatma Doğan derbarê çalakiyan de ji ANF'ê re axivî û got, Sûne men tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Em di qonaxa duyemîn a pêngava ji Rêber Apo re azadî ji pirsa Kurd re çareseriyê siyasî de ne. Weke Meclisa Gelê Kurd a Qibrisê em hewl didin bernameyekê xurt derxin holê. 25 Hezîranê jî bi alîkarê Şaredariya Lefkoşe li paytext Qibris Qibris Lefkoşe têkildarên tecrîda li ser Rêber Apo konferans û şano dê bêne lidarxistin. Em bang li gelê xwe û dostên xwe yên Qibrisî dikin. Beşdarî çalakiya 25 Hezîranê bibin. Belê li ber CPT'yê ji bo azadî Öcalan daxuyaniyê girseyê were lidarxistin. Kurd û dostên xwe li dijî tecrîda li ser Rêber Apo îro li bajarê Fransa Strasbourgê li ber avayiya CPT û Konseya Ewropa dê daxuyaniyekî girseyî bidin. Tecrîda mutlaq a li girtîgeha taybet ya Îmraliyê berdewam dike û 39 meh in tu agahî ji Rêber Apo nayê girtin. Nobeta Azadiya ji bo Öcalan 12 salan li Strasbourgê li ber avayê CPT û Konseya Ewropa dewam dike. Di heman demê de çalakî û aktîvîteyên di. di çarçowe kampanyê ji Rêber Apo re Azadî ji pirsa Kurd re çareserî li Kurdistan û çar aliyên cîhanê jî dewam dikin. Îro wê Kurd û dostên xwe li ber avayê CPT Konseya Ewropa li bajarê Strasbourgê daxuyaniyekî bidin çapemeniyê. Kurd û dostên wê ji CPT û saziyên têkildarî mijarê bixwazin li dijî tecrîdê û azadiya fîzîkî ya Ocalan gavên pêwîst bavêjin. Belê di pênc mehan de pênc zarokên karkerên demsal çandinê yên demsalî jiyana xwe ji dest dan. Li gorî danên Meclîsa Tenduristî û Ewlehiya Kar ÎSÎK'ê di pênc mehên destpêka îsal de bi kêmanî 24 zarok karkerên zarok jiyana xwe ji dest dane. Di sala borî de 54 zarokan jiyana xwe ji dest dabûn 53% wê jî hejmara karkerên çandiniyê bûn. Di meha dawî de pênc zarokên ji Kurdistanê bi malbatên xwe re ji bo karên demsalê çûbûn bajarê Tirkiyê, di ava ku ji bo hênik bibin de ketibûnê fetisîbûn. Li gorî danên ÎSÎK'ê di nava 11 salên dawî de bi kêmanî 695 zarok karkerên zarok jiyana xwe ji dest dane. Belê malbatên girtiyan li Mêrsîn û Îzmîrê li ber deriyên girtîgehan çalakî kirin. Li Mêrsînê malbatên girtiyan di çarçoveya çalakiya Deng Bide Azadiyê de li ber girtîgeha Kampusa Tarsusê çalakî rûniştinê kirin. Çalakiya vê carê jî dikeve dehmehiya xwe. Dirûşmên girtiyên siyasî rûmeta me ne bijî berxwedana zindana hatin berzkirin. Hevserokê dem Partiyê bajêr Reşat Aşan got tecrîta li ser Ocalan rakin, riya diyalog û muzakereyê vekin. Pergala tecrîtê ji Îmraliyê dest pê kiriye û belavê hemû welatan bûye. Heta tecrît ranebe em ê çalakiyên xwe dewam bikin. Piştî daxuyaniyê jî çalakiyên rûniştinê pêk hat, çalakî bi dirûşmeyan bi dawî bû. Li Îzmîrê jî Ege Tuhayderê li ber girtîgeha Kiriklarê daxuyanî da. Malbatên malbatan jî pêşmalkên tecrîd sûcê mirovahiyê ye deng bi destzindana li xwe kirin. Hevserokê dem Partiyê Îzmîrê Mehmet Kuruş kesên di şewata Şemrex û Çinarê de jiyana xwe ji dest dane bi bîranê û da zanîn ku ji ber xemsariya dewletê gelek kesan jiyana xwe ji dest dan. Derbarê çalakiyê girtiyan de jî Mehmet Kuruş wiha got, Em dixwazin girtî li hewirdurekê ku karibin weke mirovan bijîn bimînin. Tecrîda girankiriyê li ser Abdullah Ocalan jî rabe. Pêdîviya bi vî welatî bi lezgînî, azadî, demokrasî û aştiyê heye, yekane astengê li pêşiya aştiyê jî tecrîd e. Belê şehîdên komkujiya Kobanê li ser gora xwe hatin bibîranîn. DAIŞ'ê 25 Hezîrana 2015 bi berbanga sibê de Li gundê Berxbotan û bajarê Kobanê komkujî kir, bi sedan kesan jiyana xwe ji dest dan. Îro salvegera komkujiyê kesên jiyana xwe ji dest dane li ser gorên xwe hatin bîranîn. Gelek kesan berê xwe dan goristana şehîdên komkujiya li ser rêya Cirablûsê a li bajarê Kobanê, goristana şehîdên komkujiyê ya li gundê Berxbotanê. Piştî rêzgirtinê jî Hevserokê Akademiya Malbatên Şehîdan ya Emgehan Cûdî Silêman Silêman wiha got, Jin, zarok, kal û pîr û jin di komkujiyê de hatin qetilkirin. Hovîtiyeke mezin çêbû. Xwestin gelê me bitirsînin, îradeya wan tune bikin. Lê wê ser lê bi ser neketin. Li goristana gundê Berxbotanê jî Endamê Meclîsa Giştî ya PYD'ê ya Kantona Firatê Salih Nuh axivî û da zanîn ku dîroka Kurdistanê bi komkujiyan tije ye wiha got, Em ê Bi hêza şehîdên xwe ser bikevin, em ê tola we hilînin, li ber xwe bidin û li hemberî wê dagirkeriyê jî ser bikevin. Belê em niha jî berê xwe bidin Şemrexê. Di nobeta Stenbolê de behsa şewata li Şemrex û Çinarê hate kirin. Gel ev hevdeh roj in li Stenbolê li dijî pergala qeyûm di nobetê de îşaret bi parastina şaredariyê gel dikin. Çalakî li qada Şişxanê ya Beyoğluyê pêk hat. Hevserokê Meclisa Ekolojiyê ya dem Partiyê Îbrahîm Akin axivî, bal kişand ser şewata li Şemrex û Çinarê wiha got, Ev qirkirina ekolojîk e, nêzîkatiyê li herêmê xemsariyê dewletê ye. Em dagirkeriya fermî ya li li ser sewal, erd û ava gelê xwe şermezar dikin. Hevberdevka Tevgera Ekolojî ya Mezopotamyê Derya Akyol jî got, Li Kurdistanê daristan nebat têne şewitandin, ekolojî tê rûxandin. Polîtîkayên qeyûman ji ji êrîşên ekolojîk ne cuda ne. Em ê her tim li dijî van polîtîkayên şerê taybet tê bikuşin. Belemberê xwe bidin Şengalê 397 Êzîdî vegeriyan Şengalê. Vegera xelkê Şengalê jî dewam dike. Li gorî Wezareta Koçberî û Penaberiya Iraqê 397 Êzidiyên li kampa koçberan a Duhokê bûn, vegeriyan Şingalê. Bilê Rêveberiya Xweser Akademiya Şehîd Ferhad Dêrîk vekir. Ferhad Şiblî ango Ferhad Dêrîk di 17 Hezirana 2022 an de di êrîşa balafiregê bê mirov a dewleta Tirk de li navçeya Kelar a Silêmanê şehîd bû. Rêveberiya Xweserê Demokratîk a Herêma Bakur Rojhilatê Sûrî di salvegera duyemîn a şehadeta wî de Akademiya Şehîd Ferhad Dêrîk li bajarokê Kisrat a Kantona Reqqayê vekir. Xelkê herêmê, endamên Rêveberiya Xweserê Demokratîk, endamên saziyên sivîl û leşkerî, hevserokên Rêveberiya Xweserê Demokratîk ên Bakur Rojhilatê Sûrî û gelek rûspiyên eşîrên herêmê amade bûn. Cîgirê Hevserokatiya Rêveberiya Xweserê Demokratîk a herêmê Hemdan El Ebid axivî wiha got, Ferhad Şiblî, Birayekê me yê giranbuha bû, xwedî nirx, rêgez, sembola serbilindiyê bû. Bi fedekariya wî û kesên mîna wî em gihane van rojên dîrokî. Paşê jî Hevserokê Nivîska Perwerdeya Rêveberiya Xweser Elî Abdurehman axivî û bi xêr hatina gel kir. Dayika Ferhad Şiblî Şêrîn jî axivî û got, Em ê bi saya şehîdên xwe netewê demokratîk bigihînin serketinê. Herî dawî jî koma Hîlala Zêrîn stran gotin. Dayika Şehîd Ferhad Şiblî, Deriyê akademiyê vekir û beşdar li nava akademiyê geriyan. Belê hêzên hewayî yên Iraqê gotin em ê ezmanê Iraqê kontrol bikin û bersiva hemû êrîşan bidin. Fermanderê Hêzên Parastina Hewayî ya Iraqê Mosend Esedî têkildarî sîstema parastina hewayî û kontrolkirina ezmanê Iraqê Daxuyaniyek de wiha got, Navenda nû ya Hêzên Parastina Ezmanî ku şemiya borî ji aliyê Fermanderê Giştî yê Hêzên Çekdar Mihemed Şia Sûdanî ve hate vekirin, wê kontrola ezmanên Iraqê bike. Esedî da zanîn ku navend dikare tevgera balafirên leşkerî û sivîl her cure armancên din kontrol bike wiha got, Hemû çekên ji Fermanderê Parastina Hewayî re hatine dabînkirin, dema pêwîst be em ê bersiva hemû êrîşan bidin. Esedî herî dawî jî got, Em dibînin dewleta Tirk a dagirker û rejîma Îranê bi berdewamî ezmanê Iraqê derbas dikin û xaka Herêma Kurdistanê bombe dikin, sivîlan dikin armanc. Ezmanê Herêma Kurdistanê beşekî ji Iraqê ye di bin kontrola hikûmeta federal de ye. Lê desthilatdarî Iraqê heta niha nekariye serwerê û ezmanê Iraqê biparêze. Lê em ê ji îro û pê de Ezmanê Iraqê biparêzin. Li Tevgera Çand û Hunerê li Girkê Legê konserek da. Konser li Parka Hevaltiya Navçeyê Rimêlanê pêk hat. Endamên sazî û dezgehan gelek kes beşdar bûn. Beriya konserê Hevserokê Tevgera Çand û Hunera Demokratîk a Mezopotamya Kantona Cizîrê Keder Hesên axivî tecrîda li ser Rêber Apo şermezar kir. Paşê jî Koma Botan a Qamişlo stran pêşkêş kirin. Konser bi gerandina govendê bi dawî bû. Bi vê ew hatim hatim dawiyê bultena xwe bimînin di nava xêr û xweş de dem baş.